Buroya Parastinê ya Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê li Reqayê bi merasîmekê perwerdeya şervanên erka xwe parastinê bi dawî kir. Di merasîmê de nûnerên saziyên sivîl û leşkerî amade bûn. Perwerde du mehan dûm kir û tê de waneyên siyasî û leşkerî hatin dayîn. Şervanan destnîşan kirin ku ew ê bi hemû cesareta xwe parastina Bakur û Rojhilatê Sûriyê bikin. Merasîm bi dîlanên gelêrî, stranên welatparêziyê bi dawî bû. عدد المتدربين كانوا 124 متدرب طبعا من كافة مناطق شمال وشرق سوريا. Di perwerdeyê de 124 kes ji tevahî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê beşdar bûn. Di perwerdeyê de waneyên siyasî û leşkerî hatin dayîn. Em ji hemû êrîşan re amade ne û dê heya dawiyê parastina xaka xwe bikin. طبعا رفاق جاهزين لاي هجوم ان كان داخلي ولا خارجي. دورة كسياسيا انه صار عندنا فكر سياسي انه شلون. Ev perwerde bandoreke erênî di kesayeta me de çêkir. Fikreke siyasî li gel me çêbû. Di aliyê leşgerî de jî perwerdeya me bi ringekî pir baş derbas bû. Em ê bi hemû cesareta xwe parastina xaka Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bikin. انه انت دا تخدم الوطن مو انت خادم حدا غريب.